پارێزگەها Mêrdînê yek ji bajarên qedîm yên Bakurê Kurdistanê ye. Bajar li cihek bilind hatiye avakirin û kolanên wî gelek teng in. Wesayetên paqijkirinê yên şaredariyê nikarin di van kolanan de hatin û çûnê bikin. Ji ber vê yekê jî bi salan e ziblê van kolanan bi rêyakeran tê paqijkirin. Li seranserî bajêr derdora çil keran bi awayekî fermî weke karmendên paqijiyê di şaredariyê de kar dikin. Karbidestên vê parêzgehê dibêjin wan berê bo avêtina zibil teksiyên biçûk kirîne. Lê ew ne bi qasîkeran sûdmend bûn. Denen araçları aldık ama bunlar kadar verimli olmayacağını görüyoruz. Me taksiyên biçûkên zibil kirîn lê me dît ku ne bi qasîvan sûdmend bûn. Ji ber vê yekê em neçarin bi keran berdewam bikin. Ez ên berî min û piştî min jî neçarin bi wan berdewam bikin. Ji ber ku em tenê dikarin kolanên tengên vî bajarê dîrokî bi wan paqij bikin. Tarihi kentin o abarlarını, sokaklarını ancak bunlarla temizleriz. Ker serê sibehê bi serpereştiya karmendên şaredariyê di demjimêr 6 sibehê de dest bi xebatê dikin û ji bilî bêhnvedana nava rojê dewama wan 8 demjimêr e. Ew di 5 heta 6 saliya xwe de dest bi kar dikin û derdora 9 heta 10 salan xizmeta bajêr dikin. Helbet ev xizmeta wan jî bê beramber namîne. Sigortaları da var. Sigortaları zaten yemleridir, arpalarıdır. Sîgorteya wan heye, sîgorteya wan êm û cihê wan e, em wan derman dikin. Du veterînerên wan hene. Rojê 3-4 kes berdewam êm didine wan û li wan dinerin. Her wiha li vir sîstema mûzîkê heye, bi şevê 1-2 demjimêran guh didin mûzîka klasîk û mûzîka gelêrî û çend corên dinên mûzîkê. Sonra Türk halk müziği, bazı müzik türleri var. Di destpêka sed sala bîstê de li Mêrdîna kevin derdora 20,000 kesan dijiyan û tenê xweliya sobeyên wan ên dar û komirê li ser pişta vankeran dihat avêtin. Lê niha li vê derê derdora 6,000 kesan dijîn û rojane zêdeyî 10 tonên zibil diavêjin. Ev yek jî bivê nevê barê keran di van kolanên teng de girantir dike. Ferdî Sak, Rodaw.